Bi navê Leqê 18 we bi navê cenabê wî û bi navê hewe hemiya em serexweşiyê li kes û karê rehmetî Xwedê jê razî Mala Selîmî dikeyn we serexweşiyê li xwe jî dikeyn serexweşiyê li Serok Barzanî dikeyn serexweşiyê li Pêşmergê qehreman dikeyn hemî xelkê Dêrelokê dikeyn yê deşta zê dikeyn bo ji destdana evî kadirê qehreman kadirê mandînenas kurdperwer ku her destpêka şoreşên li Kurdistanê Hizba Hîwa Komara Mahabad Şoreşa Eylûlê Gulanê ku rolekê serekî yê berz hebûye ji nêzîk ve metniyasî kadirekî gelekê çalak bûye xudan şiyan bûye di hemî bara de rolekê berz hebûye bo xizmetkirina xelkê vê deverê. Wallahi ez şükür doyawat kem, spasî hemiyat kem. Bo leqa 18 lijna Dêrelûkê, lijna Şêradizê û her dewrûberê gundê Tecem'a Dêrelûkê û Dêrelûkê bi xwe hemiyet amade bî ser cenazê bavê min. Ez ya meşk bavê min nemiriye yê sax e. Bo min ev gelek serpîrozî ye. Roja ku hû mesela bavê min bo çi xizmeta kirî. Xizmeta kirî bo millet û bo Kurdîniyê به خاطر هندی حکمانی بلکه از بمرم ایک نیت زیارتیم مثلا بدی بچون چنه بس اوه خدمت کری مثلا اوه دی خوی های قدر خوی های عالم احترامك احترامك گیرید. Evruke nava Guristana Dêrelûkê ji bo xatir xastin û mal avahî kirin. Êk ji dilsûzê rasteqîneyên rêbaza Partî û Barzanî, mandîna nesekê rêka azadiyê, Pêşmergê, Komara Mahabatê û Şoreşa Eylûl û Gulanê, Mam Selîm Ebdirehman Hesenbekirî ku yê berniyaz Selîmê adê. Xwedê jê razî êk ji wa qehreman wa kesatiya bûye ve ku jiyana xwe hemî terxan kirî ji bo xizmetkirina gel û welatê xwe ku hatî li dîf rêbazeka geleka pîroz rêbaza Barzaniyê nemir. Sala 23 li gundê Hesenbekra çavê xwe bi dîmen û siruştê ciwanê Kurdistanê vediketin, di jiyekê gelekê biçîk da. Hest bi zulm û zordariya dijmina diket, alê pîrozê Kurdistanê dorxût pêçît û çekê şeref û kerametê tel girîtin û dibîte pêşmerge gel parta Hîwa sala 43. Û 45ê ku wî demî da rejêm hewla girtina we didetin awareyê welatê Îranê dibîte ve. Û 46ê beşdarî Komara Mahabatê da dikete ve. Dîsan teman dem da teman sal da ve ku Barzanî gel nêzîkî 500 kesa beref êketiya Sovyeta wî serdemî çûn. Mam Selîm neşiya ji ber babê xwe wî demî de ku babê wî gelekê nesax bû ve gel Şêx Ehmed têne awarekirin bû jûriya Iraqê. Piştî 11 salan girtîxana û awarebûnê ve piştî Şoreşa Ebdilkerîm Qasim wekû înqîlab ku hatiye kirin ve û zivrîna Barzanî nemir carekê tê şad bine ve siruştê ciwanê Kurdistanê û berdamiyê de tê şoreşa Eylûlê de û şoreşa Gulanê de û ta ku serheldanê. Û êk ji we kesatiya bûye ve ku rolekî gelekê berçav nava rêxistina partî de jî hebûye ve ji destdana wî xisaretiyeka mezin e taybet vê qonaxê de ku wekû hêvînek nav me de mabû ve. Xwedê cihê bikete biheşt ev rêka me hemiyan e dinya bo kesê nemaye. Belê em dîsa ser bilindîn xebat û xizmet û Kurdatiya wî pêşkêşî gel û welatê Kurdistanê û xelkê deverî kirî. Endamê Hizba Hîwa bûye sala 1943 1945 jî çekê şerefê helgirtî beravaniya li axa Kurdistanê kirî. Dîsa wekî pêşmergekê qehreman beravaniya li Komara Mahabad da kirî. Dîsa el 7-8 sala hatiye zindan kirin. Sala 1961 jî berdewamiyê daye xebata xwe ya çekdarî û ya partayetî heta sala 1975 berdewam bûye. Her dîsal sala 1976 çekê şerefê helgirtî û berdewamî daye xizmeta xwe wekî berpirsê rêxirawa Zap li devera Deştazê yê berdewam bûye bo peyama gehandina û peyama Kurdayetî û partayetiyê li deverê heta ku sala 1988. Spasiya her layekê dikin yê evrûker van rê û resmê di veşartina cenazê wê de amade bûyî. Ji dil û yeqîn daxwazê li hemiya dikin, hemî gerdena wî aza kin. Ev ev kesek bûye êk ji layê dînî ve mala bûye, ji layê netewê ve însanekê. Kurdperwer bûye û neteweperest bûye. Hemî jiyana xwe terxan kiriye bo ser êxistina gel û welatê xwe li bin dest û bin destê zilm û zordariyê derbixîtin.